Diçim stûdyoya me ya Qamîşlo Sekreterê Partiya Yekîtî Silêman Oso mîvanê min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Niha me beşek ji hevpeyvîna François Hollande belav kir serokê berê yê Fransa dibêje Kurdên Sûriyê şerekî cidî yên DAIŞ'ê kirin û dikin. Baş e beramberî vî şerê ku Kurd li dijî DAIŞ'ê dikin û belkî van di sê rojan de dawî keleha DAIŞ'ê jî Baxoz li Sûriyê bi dawî were. Kurd beramberî vê çi bi dest xwe ve tînin kek Silêman? Yanî çi di dest Kurdan de dimîne piştî DAIŞ'ê? Êvar baş ji te û temaşevanê te ê Rûdawê re. Bi rastî her wek divê dengê tivingê kêm bibe, hukmen wê emeliya siyasî bêtir li pêş keve. Em dibêjin rast e, yanî şerê dijî terorê wek dibê bi dawî tê. Ji ber vê yekê yanî gelek proje û tişt tên terhkirin di Rojhelatî Ferêt de. Ê me wek ene kesê di vê qonaxa taliyê de em bi yanî teherukek diplomasî baş rabûne di xîlala danûstendinê me û dîtinê me bi Emrîkana re û bi Ewropiya teva re jî em dibêjin divê tiştek di vê deverê de bibe. Gelekî yanî qal û behsa a devera aram dibe. Em wek yanî ene kesê em dîtinê xwe didin xuyanêkirin ji van qewetê navdewletî re. Em nerînê xwe didin xuyanêkirin. Em ne dijî wek dibê mintîqak amin in û em yanî tiştê xwe yanî helwestê xwe didin xuyanêkirin ji van dewleta re. Em dibêjin yanî gerek tecriba Efrînê li Rojhelatî Ferêk dubara nebe. Û û ev metlûb e ji Emrîkana û dewletê Ewropî karibin wek dibê yanî helek siyasî ji vê deverê dibibînin bi îtîbar ev mintîqe tabiê Emerîkayê û quwatê Tehaluf Duwelî jî di vê deverê de hene. Ev ji wan tê xwestin ku karibin daxit bin li ser PYD'ê û karibin meşarî'ê siyasî qebûl bikin. Her wiha Yanî tiştê ge tê xwestin divê devera aram di bînaen li ser daxwazê tirka tê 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 wek dibê ava kirin. Hukmen divê mesalihê dewletê cîwar jî wek dibê beyn îtîbar bê stendin. Lê ême em dibêjin no ev mantîqa aram dibê di bin rîayetek duwelî de bê. Dibê yanî ev dewletê yanî quwatê Tehaluf Duwelî, Emerîka bin, dewletê Ewropî bin rolek wanî giring tê di hebê. Her wiha wek dibê yanî Baş e hebûna Kurdan weke hêz kek Hêznî wek dibê. Hebûna Kurdan weke hêz ne weke hêzeke siyasî weke hêzeke eskerî wê çawa li vê devera aram ku tu behs dikî cih bigirin yanî ji bo bibe di bin çavdêriyeke navdewletî be dewletî de be divê Encûmena Asayîşa Navdewletî biryarê bide Neteweyên Yekbûyî biryarê bide divê hêzên navdewletî tê de bin meselen behsa Hêzên NATO tê kirin, yanî Kurd dikarin bibin beşek ji wê hêza eskerî ku li wê dever devera aram cih bigirin? Bê guman ê me wek enekesê hêzek me yî eskerî ji pêşmergê roj hene wê çaxa ge em hevdîtina bi van dewletar dikin em pêşinyar dikin û ev hêzê pêşmergê roj divê vegerin welatê xwe. Divê berevaniyê di ber di ber deverê xwe de bikin. Yanî hêzê ro yanî pêşmergên roj bi rastî yanî ciyê rehetiyê ne belkî li cem Ewropiya jî û li cem Emrîkiya jî û cem Quwatê Tehaluf Duwelî jî û belkî cem dewletê cîran jî wek Tirkiya wê ne gelekî wek dibê aciz bi ji wan. Em dibêjin wê perçak yanî yanî ji vê hêza Leşkerî wek dibê mumkin e hêzê yanî pêşmergê roj cizek bin jê ev em pêşinyar dikin. Her wiha ev erebên mentiqê, eşarên mentiqê wê çaxa hêz nî wan hebin ew jî şîrîkatiyê bikin. Yanî ji nahiya eskerî de di baweriya min de ev muhimma dewletê mezin e. Yanî yanî wek tê xuyanîkirin hîn ew bi xwe di nav xwe de yanî çi Amerîka be, çi Rûs be, çi Ewropî be hîn negihaştine Helwestek muşterek in û ji vê devera aram rika wê bi çi rengî bû, bi çi awayî bê, hîn di warê yanî dîraseyê de yî û hîn. Hîn yanî proje bi dawî nebûye. Ê me em dengê xwe digihînin van dewleta û em divê mentiqa me mentiqak aram be, divê miletê me wek dibê yanî yanî aram bin ji ey xeter sewa rejîm be, sewa Tirkî be, sewa ey dewletek din be, sewa teror be, vegera terorê ev yanî ji van hêzên navdewletî tê xwestin û karibin riayeta hêzek muşterek ciyê rehetiyê be ji cemî etrafa karibe vê mentîqê biparêze. Yanî ev ji wan tê xwestin wek yanî civata navdewletî. Wê PYD, HSD, YPG, Meclisa Sûriya Demokratîk ew ê çawa werin razîkirin ku di nava wê herêma aram de cih negirin? Di baweriya min de wê çaxa yanî ev muhima Amerîka û dewletê Ewropî ne ku karibin yanî yanî wek dibê ewleyekê bidin yanî terka yanî ev ez dibêm texrîca wê wê li wan li wan vedigere û karin yanî ji ber vê yekê belkî Îro gelekî tê xwestin in wela yanî hereka siyasî kurdî, encuma Encumana Nîştimanî Kurdî û PYD nû li hev vegerin, nêzîkî hevdû bivin, karibin yanî tecawiza van nankokiyê xwe bikin. Ev îca li ser bêtir PYD dimîne heta çi derecê amade yê yanî yanî hendesa mejiyê xwe biguhere amade yê Karibe wek dibê şeraketê qebûl bike, şerake bi hemî şêweyê xwe yanî şêweyê îdarî, şêweyê siyasî, şêweyê eskerî yanî ev li wan vedigere û karibin bîqeder ma û karibin şeraketê qebûl bikin û xwe bidin ber bazara û li van dewletê ê ge îro em dibînin hulefayê Kurda gel wan guhdarî bikin wilo wê nehêlin wek dibê tecriba Efrînê dubara bibe. Sekreterê Partiya Yekîtî Silêman Oso ji stûdyoya.